Belê temaşevanên hêja niha jî bi riya telîfonê çalakvanê siyasî û girtiyekî berê yê di zindanên rejîma Esed de ji Almanya Cegerxwîn Mele Ehmed li gel min e. Mamoste dema te baş be. Mamoste di destpêkê de tu girtiyekî berê di zindanên rejîma Esed de bû ez dixwazim we yekê ji te bipirsim çi ferq û cêwazî di navbera girtina siyasî ji aliyê rejîma Esed de û ji aliyê PYD'ê de heye? Rastî gor min hinek kesê ku zindana derketin bi war danûstandin kir û tişta me di hundirê zindanê hêdî hêdî zayeta wa girtina her du aliya yek e. Yanî nîzama Esed dixwest kesên çalakvan û kesên siyasetmedar bigire wa dûrî qediya wa kurdî xe. Îro PYD kesê ku terha winî qewmî hebe ji qediya kurdî re dixwaze wa bigire qediya kurdî a terfê ku Merinek qewmî te reh dike dixwaze wêna tune bike. Ji alîkî jî ji aliyê şkenceyê de şkence wek li cem rejîmê hebû belkî ez insan bêjim wek wêna bibat hebû li cem PYD lê merî berî salek sal û tiştek xortik hat kuştin zavakî min ji daweta xwe xelas kiribû ji Efrînê hat kuştin di bin şkenceyê de. Xortkî de min zêdekî li Elmanya leqa wî nabûn şeş meha zindanê PYD dima heya Şeş mehan zêdekî mualeca xwe kir. Gelek kes hene ne xuyayî ne. Yek ji enwaê îşkenceyê meselen zindanê em vê de hepsan tîradî. Alan Ehmed 63 rojan hepsan tîradî dima. Bi batê Kurd yanî yek ji tiştê xerab mesela danûstandina PYD heya ne bi rejîmê re. Bi batê Kurd ya Behzad Dost, Mamoste Behzad Dost in teslîmî rejîmê kirin. Her du her du zindan yek yek îdare wê wa zindana îdare dikin. Ez baweriyam de her du wek hev in. Baş e mamoste yanî pêşwaziya milet ji kesên ku têne serbestberdan ji zindanên PYD tê çi wateyê? Yanî bi sedan welatiyên Rojavayê Kurdistanê pêşwaziya van kesên ku ji zindanên PYD'ê tên serbestberdan dikin, ev yek tê çi wateyê? Ev bi xwe tişta tê xuyakirin miletê me ser a xwe ye, doza xwe danakeve. Dema em herçî hatin berdan, ez û gelek xortê dihatin berdan, çiqas xweş bû ew serdanê ku miletê me roj didin me roj. Di xuyakirin in û xelkê me hîn pişta me ne. Çi kesê ku ji van zindanan jî derkevin em ê li pişta wan bin. Lê ez dixwazim tişkî bidim xuyakirin ji aliyê di riya televizyona we PYD dixwaze me mijûl bike di vê qunaxê de me mijûl bike bes bi girtina ve. Em ji qediya me ne qediya girtina tenê ye. Girtinê me hebin em ê pişta girtiyê xwe bigirin, em ê goha derkevin, em ê wana temezar bikin. Lê em ê karê xwe bi hemû me ya di berdewam bikin. Milet dixwaze me mijûl bike, milet feqîr bike, milet birçîbûnê birçî bike, milet bigire bes ji bo ku em dûrî ferha xwe yê esasî herin. Belê, gelekî spas. Çalakvanê siyasî û girtiyekî berê di zindanên rejîma Esed de ji Almanya Cegerxwîn Mele Ehmed li ser tevlîbûna te.